لسر آلیه یاسایی یا دادگاه کرنا چیچه کوبانی نه هدایت انمک پارێزارێکی چیچە کۆبانی ژە ڕۆهای باکوڕی کوردستانی میوانە مەیە بە خێر هاتی ڕوودا و برێز هیدایەت bi çi tohmetê cezayê heta muebbed li ser çîçek Kobanî hatiye sepandin. Merhaba, selamu res. Abulda Çiçek Kobani Rojalata Kurdistanê hate girtin û îza leşkerê Türk net negirtin. Askerê Oso girtin Çiçek Kobani. Ji wir da girtin û hayîne Tirkiyê. Li Tirkiyê pazariya wê dest pê kir û pazariyê da zî li ser Çiçek Kobanî biryar hate girtin û herdem zindan biryara zindan danê. Baş e tohmet çi ye? Tohmet çi ye? Yani yasaya Tirkiye çi dibêje û tohmetên arasteyî wê kirine pê hatiye dadgehkirin û cezakirin çi ye? Tohmeta wê çi ye? Gotina mahkemê Tirkiye Çiçek hember Türkiye şer çekiriye û devleta Türk gastiye ku bişhatine û devleta Türk erdê wî heremeka Türkiye devleta Türk û Türkiye veqetine û devleteka diva girê de û ser vê suçê hate girtin û bazariya wî ser vayê meşan. Baş e ji aliyê yasayî ve hevalên wê yê pejê dibêjin ku li gorî yasayê navdewletî ne rewaye ne şerعî ev dadgehkirin. Tu çi dibêjî? Yasaya Tirkiye çi dibêje? Gora yasayê Tirkiye dahî heqî Tirkiye huquqa Tirkiye tune ku Çiçek Kobanî vira bazariya wî çêke. Çiçek Kobanî şêniyê Rojalatê Kurdistanê û Reqî hatiye dinî ku eğer suçeka wî heye sazî gehez ku ji li vê derê bazariya wî çêwe û li vê derê derkeve mahkemê. Heqî Tirkiye tune ku yek oso birevîne û hûne vê derê û mahkemê Tirkiye da bazariya wî çêke û ser biryarê bistîne. Yeka di Çiçek hember Tirkiye ti şerek çê nekiriye û hember leşkerê Türk jî ti şerek merek çê nekirî û ti teqandin û ti çîk li wana ra neteqandî. Bi welatê xwe bi neheqî hatiye girtinê û hayîne Tirkiye îza hember Tirkiye ti eveke xwe îstine, êrişeke xwe îstine. Şerek jî çê nekirî. û biz ama mahkemê Tirkiye divê ku te hember Tirkiye te hember askerê me te şer çêkirî û te mera bi silaha teqandin çêkirî. Dosya da tişê wirga tinê. Yani neheqiyeka mezin çêbû ser vê dosya ser Çiçek Kobanî. Tema bê Çiçek Kobanî zî pirek dosya hanî hene, pirek kes wirganî hanîne Tirkiye û sed kes belkî heye. Vî şeklî bazarî çêkirin û mahkemê Türk ser va kesana biryar çêkirin û herdem müebbet ceza dan. Nahîn jî li zindanê dane gora mahkemê Tirkiye su sal belkî cezevê da zindanê da bimînin. Yek hidayet dehenî diya Çîçek Kobanî mîvana me bû ku hûn difikirin istênaf bikin. Yani ti hîvî hene دوار یاسایی دا هون لسر کار بکن تره هنه که هنه که وی حکمی گیم بکن داخن جه حتی بکن چند سال تشتا که وسه هیا هون لسر چه کار دکن آنا؟ آنها ها محکمه اول بریار خود دا محکمه بلند امکر محکمه بلند yüksek محکمه امکر محکمه بلند و امکر ورا دوسیه بشینن بریار امکر itiraz بکن و که روی داره Kora carde va biryara ciddîsa mahkema bilind emkê îza herin Ankarê temiz yargıtay emkê her neve derê emkê dosye bişî neve derê kora zî carde bilind mahkema bilind carde mahkema ku evul da ceza ku dane ku cibûne sa emkê îza bişîne anayasa du wêzî emkê bişîne Avrupa mahkema Avrupa.
اره اف شروانه که لسر آستا دنیای گرنگی دادن شروان نیه پشه لکوشک علیزی هاتنه پیشوازی کرن آلی نافدولتی ریخستن نافدولتی پیوندی بتره نکرن جبو آلیکاری سفکرنا وی حکومی مش تام فهم نکر پرساوه من گوت آلی نافدولتی ریخستن نافدولتی ت پیوندی علاقه بتره نکرن جبو آلیکاری تبکن آلیکاری پارێزارên din gel te hebin bikin taku vî hukmî sivik bikin hinekî. Niha Almanca me em çiçek Kobanî azad bikin derxîn. Yani Almanca me wê em ser wê em çi dest me tê ser parastina çiçek em dikine. Ji alî devleta Türk çî yani heta na tiştek ji me par nebû mahkeme zaten devleta Türkçe beysa weke hukuka devleta Türkçe zaten min dest hükümet dayı hükümet çi bazesa bir yer vurga derdikeve. Dehni dayika çiçek got ku ev bû de heftene rê nadin ku peywendiya telîfonî wan re bike pêştir her roja pênşemê 20 deqeyan mala xwe re deng dikir. Niha çi çêbûye ji bo çi rê nadin çîçek Kobanî ku bi dayîk û bav û birayê xwe re deng bike? Ji sevta çiçek Kobanî û biryara mahkema Türk ku çepemenî da viz bûsa ji bastinê da bû xeber ser wayê yek tiş belkî ew kirin naxastine ku çiçek malbata xwe re bipeyve û derva razî gotinê xwe parke. Bele hidayet enmek parêzerê çîçek Kobanî gelekî spas ku tu ji rohaya Bakurê Kurdistanê mîvanê me. Bele kerem ke evalêja şoreka dawî ez bêjim. Kelem ke. Çiçek net çiçek hember Türkiye devleta Türk tı qabata xatinî. Tı ciwanara şermerek çênekirî vayek ya dudiya waxa kurmanca şenî Rojalayê Kurdistanê û Reqiyatî dinê û zimanê Türkî niza û zimanê Türkî niza û hanî li vê derê û parastina xwe dayî Kurdî kir û Kurdiya xwe dayî me çiqasa got çî rast tercüman nekirin bi vî halî çiçek mahkum kirin neqêqa mezin e em dixwazin bira hûn jî wesîle bin dinê zanon kul vira bê çiçek çî kesek îsan kesene bira hewkî ser vira bisekînin. Bele kek hidayet ev bû di sê roj em jî vê mehkemekirine vî cezayî şopînin li ser radwastin gelekî spas hidayet enmek parêzerê çîçek Kobanî ku tu ji riha mîvanê me bûyî gelekî spas.